Ev der çala Hicirkê, çala Şêx Momna Mirada ya. Seydayê Mala Idrîs û Seydayê Mala Abdullahê Kurdî Xwedê ji we razî bê. Ev heftî kel ber didin, wê paqij dikin. Ez bawer dikim hêv qasî dî jî di binî de mabê. Reje. Ev qurmê çi ne seyda gelo? Yê kîjan darê ne? Yê teawan e gelo? Ev bê teawan e seyda. Nawlo bê teawan e seyda. Hecir geja dera. Ev der Ev der çala hecirkê gelî temaşevanan gelê xuşk birayên hêja. Ev der hecirka Seydayê Mala Abdullah ya. Gol vê der dersa zarokê Xelîla got. Seydayê Mala Abdullah Xwedê cihê kê cennet. Nêzîka 50 sal berê wefat kiriye. Îxtiyarê me yê ku nêzî sed salî ne jî ê ser sedî de jî li vê dê dersa Quranê ba Seydayê Mala Abdullah xwendin. Ev der hecirka wa ye. Ev der jî çala wê bû. Îdî hengî xitimî bû me got em ê paqij bikin înşallah. Ha lêmêzê ne. Hengî gemar û harî ketiye de me got înşallah em ê paqij kin. Em ê paqij kin dixînî. Em aveke paqij berdinê de. Maşallah. Lata. Yani gelî temaşe. Em ê serbanê wê jî înşallah bigirin. Dîwarê Sêdaya Mala Idrîs a. Ev der dîwar e. Ev dîwarê nû. Niha çêkir Sêdaya Mala Idrîs. Westa ew e. Belê gelê temaşe. Ev jî kebaniya. Ev jî mala Misir ji me re Xwedê xêra wî qebûl ke. Petîx ji me re anî got petîxekî bû. Ha ev kişkê hecîrê. Hecîrê. Hecirkê ne ew jî. Ê berkevanî.